Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn. Gelî xwişk û birayê delal hûn tev de dizanin ku sibê cejna goriyê ye, cejna qurbanê ye, miletê qurbana ji xwe re şer jê ke, îda haciya ye. Bi kurdî jî dibêjin îda gorî. Kilamê Serhedê ku dibêjin gorî gorî goriya te me yanî ez qurbana te me. Bi sira û bi nîzam me navê her kesî divê helbest divê ewka xwe da gotiye cejnê da. Dixwazim diyarî xelq û malbat û heval û dost û ehbabê ê nas dikim û nakim em diyarî hemiya bikin. Gelî dayîk û bavan, gelî seyda û mamostan, gelî pismam û kurxalan, gelî xwişk û biran, gelî xwarzî û biraziyan. Cejna we hemiya pîroz be. Gelî dost û hevalan, gelî temaşevanan, gelî malbat û famîlan, gelî xort û keçan, gelî bûk û qîzan cejna we hemiya pîroz be. Gelî xatî û metan, gelî zarok û biçûkan, gelî zeyê malbatan, gelî dotmaman, gelî kirî û zavan cejna we hemiya pîroz dikim. Gelî dayik û bavê bûkan, gelî dengbêjan, gelî nivîskaran, gelî zîndaniyan, gelî kesê ku li nexweşxanan e, cejna we hemiya pîroz dikim. Gelî rêwiyê riyan, gelî hevlingan, gelî li ser gelê ku li ser heqê wan li ser me heye, gelî kesê ku ji me aciz in û gelî kesê ji me hez dikin cejna we hemiya pîroz be. Gelê ezep û jinbiyan, gelî şivan û gavanan, gelî kesê ez we nas nakim û gelî kesê ku ana li nav çavê min dinihêrin cejna we hemiya pîroz be. Ez zû neyartiyê hesûdiyê kînê buxdê ji dilê xwe bavêjin, xwe ber bavê xwe birayê xwe ve bikişînin, ap û xalanê xwe ve bikişînin û cejna hemiya pîroz bikin. Li hev rûnên ya bi rêka telefonê ê ku dûr in ê ku nêz in herin malê hev û pirsa hevdû bikin. Dubare dibêjin cejna we hemiya pîroz be. Xuda siheta bedenê bide we, Xuda hizûrê li nav mala we xe, Xwedê we biparêze siyasetê ji nezerê, ji hesedê, ji bêbextiyê, ji şerê cin û însana. Xuda malekî helal, rizqekî paqij bike nesîbê we û mihtacê merda neke. Xuda mezin û zanayê Kurdistanê biparêze. Kesê ku ji vê kelîma Kurd û Kurdistanê aciz in, Xuda hiba Kurd û Kurdistanê têxe dilê we. Xuda Xuda ya Rabbî kesê ku ji nav me bar kirine û çûne ya bi wefatbûnê ya bi koçberiyê Xwedê wan biparêze û bi wecihekî delal bi dilekî xweş wan vegerîne ser erd û xaka wan. Malûm e cenabê we her kes ji hev hez dikin û nakin. Lê kesê ji min ku aciz in jî Xuda hezkirina min di dilê wan xe. Ez ji kesê aciz nînim. Kesê li me tade jî kirî me wan bexişandiye. Kesê heqaret jî li me kirî em bi wan re xeber didin. Kesê bêbextî jî kirî em bi wan re xeber didin. Ha îca ku ew bi me re xeber nedin ew cuda ye. Lê me gureva xwe yî xwedayî eva însanetiyê me kiriye. Dubare dibêjim hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwedê Teala mirazê keç û kurê we bike, Xwedê wan heta mirinê ji hev neqetîne. Xwedê Teala di nava mala we de şer û hesûdiyê pîsitiyê ji nava we derxe. Xwedê we bi hev şa bike heta mirinê kesê ku li min guhdar in. Carek di dibêjim cejna qurbanê a goriyê li hemî her çar perçê Kurdistanê û li mirov û însana pîroz dikim. Xatirê we bimînit xêr û xweşiyê de. Hezînê Badkî, Bursa.